اف دایکا عفرینیا کەزەب شەوتی دو زارۆکên xwe yên sêwî di bûyereke xenqandinê de ji dest dan. Besma û Ehmed û kurê metkawan Cemîl di rêgareka aveya projeyeka avahsaziyê de li gundê Hirşim yê Hewlêrê xeniqîn. Yê çaram ku birayê her du zarokan e niha li nexweşxanê tê derman kirin. Ehmed û Besma li gor ku kesên derdora wa dibêjin ne tenê sêwî ne, lê belê bêkesin jî, ne ab û ne jî xalên wa hene. Bavê wan jî berî 7 salan li Efrînê çûbû ber dilovaniya Xwedê. Lewma li gel dayîka xwe ji bo bidestxistina jiyaneka aram berê xwedabûna Başûrê Kurdistanê. تساوينا كاتش قلتنا بدنيا خنجي ام مريخ خون دور بونا يعني وام ترجوا هذا كان لا بنرن حاتو الكلام يعني حاليا بالمرة انه تنا كس نادي كس كيوانينا نا خالكي ونا بابي نا عمي كس كيوانينا بس بتانينا. Bavê Cemîl zaroka sîyem ku li gel her du zarokan xeniqî bû. Bawer nake ku rî wî îden nikarê vegerê mal û ji rûda wê re behsa xenqîna her sê zarokan dike. لا مش هيتشوف تقف عرضي كردستاني زار عرضك شيرينا Di derbarê bûyera xenqandina van zaroka de berdevkê polîsê Hewlêrê ragihand ew ê lêkolînê lê ser bikin û pişta wê encamê wê rabigihînin. Van zaroka biryara xwe da heta hetayê li Başûrê Kurdistanê bimînin. Lê dibe ku carekê malbatê wan neçar bibin û dev ji penabertiya xwe berdin û vegerine şûn û warê xwe. Vê yekê wê beşek ji gezeba xwe di vê axê de bihêlen. Malbatên her sê zarokan ji rûdawre dibêjin ku ev ava paşmayînê projeyeka avahsaziyê ye. Piştî ku her sê zarokê wan bûne qurbanî, nû dest bi xitmandina ava paşmayîna projeyê hate kirin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.